Binerin heja evdema o hoş be. Mejarabe videoya meji tekaha kombinatoriaya kuja aliye filozofi Leibnizi ve o ki metot u regeye ki de felsefeya xode hatiye bikaranin. Huner u teknika kuji tegehen basit tegehen kompleks çedikeye ve teknike Leibnizi filozof u matematikzane Alman peşniyar kiriye. Ligorveye ki buraya hebedudani kirina henek tegehen basit tegehen kompleks ten çekirin. Leibniz vê teknîka xwe ji bo hemû dîsîplînan pêşniyar kiriye û gotiye ku metodeke sûdmend e. Li gor nêrîna wî bi rêya van tegehên basît dê zimanekî gerdûnî geş bibe û piştre jî dê bi rêya matematîkekî gerdûnî û bi sîstema xebitîna aqilî dê ew zimanê gerdûnî temam bibe.